Yek ji hunermendên ku wê beşdar bibe Birader e, hunermendê Kurd ê navdar. Ew ê li nava wê festivalê de ji çalakiyên hunermendan jî hene. Kek Birader dema we baş be. Ji hezkiriyên dengê te ne em û yenî gelê ji xelk hez ji dengê we dikin hûn ê vê vê festivalê de çi peyamekê barêya hunerê bigihînin? Ez wek hunermend sibê li festîvala Kölnê Hoymark beşdarî dikim û dengê xwe teva dengê gelê xwe dikim li himber Peymana Sykes-Picot ku berî sed sala gi bingeha zulma li ser Kurdistanê avêtin û Kurdistan di nava Rojhilata Navîn de kirin çar perçe û hişê me, mejiyê me, bedena me perçe perçe kirin. Hunermendên wê li gel te bin kek birader wê kî bin? Gelek hunermendên hêja sibê beşdar in. Hesen Şerîf, Nizametîn Arîş Feqiyê Teyra ye, Evîna Welat e, Rûbar Şîno ye, Zubêr Salih e. Gelek gelek hunermend in. Canyar Kobanî ye. Ev navê anha ma tên bîra me ji we dibêjim û kom in, grûp in. Wê strana bi hev dûr pêk bi bi gelê xwe re bêjin. Bi tenê hunermendên Kurd in wê beşdariyê bikin. Hunermendên biyanî li gel we hene? Agahdariyek ana ez zanim, ez zanim hunermendê Kurd beşdar in. Dibe ku biyanî jî beşdar bin. Ez baş nizanim ji ber ku ez bi xwe ne di komîtê de me. Ez jî li dervî Hollanda bûm ji bon karekî din ez ji bon vê festîvalê hatim. Te te straneke xwe ya diyarkirî heye ku dê tu di festivalê de bêjî tu rêya wê stranê mesecekê bigihînî? Wela strana ku ew jî netîca vê peymana gil ser serê Kurda ava bû yek jê strana min Çemê Reynê ez ê sibê bêjim. Stranik min din heye li ser Kurdistanê û yarê ez ê bêjim. Strana Harûnê me ez ê bêjim û ez ê li gorî rewşê strana bêjim. Ez karim ji ber Çemê Reynê Eger hûn bixwazin dema we hebe ez karim bêjim. Tu dikarî. Wey lo lo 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 çemê Reynê Êrê çemê Reynê tê bi ku derê Li nava gund û bajarê Ewropayê tê digerê. Ê çemo te ne xum xum e, ne lêwe lêwe e, ne xuşe xuşe e, ne hêle hêle ye. Ê çemo qurbano wezê nizanim tê çima mîna min bêdeng û bêkêr e. Wey lolo, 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 wey lolo. Wey lo lo wey lo lo wey lo lo çemê Reynê. Kak Birader, dixwazim dawî pirs ji te bikim tu weke. Ev stran ser êşa Helebçe bû min çêkiribû. Belê, belê. Dawî pirs ez ji te bikim tu weke hunermendekê Kurd yanî raya te li ser vê festivalê ji bo nehêlan dawî anîn li dij derketina rêkeftina Sykes-Picot tu çi dibêjî? Nerîna te li ser çi ye? Berî bi sed salî du general û ekîbên xwe komîtê xwe hatine ba hev û bê ku li mafê Kurdan bipirsin li gorî xwe Rojhilata Navîn li hev du parê kirine û ev sed sal ev zulma li ser Kurda berdewam bûye. Her sed sala şensê mileta çêdibe, şensê miletê wek gelê Kurd çêdibe ku êdî ji van zincîra xelas bin. Îro xebata li Başûrê Kurdistanê çêbûyî û serkêşiya wê birêz Serok Mesûd Barzanî dike û Kurdistanê ber bi aliyê serxwebûnê ve dibe. Îro gerek em bi van festîvala û bi van dengdana û bi vê van helkefta em dengê xwe bikin yek û Kurd jî li dora vê şîarê bênin ba hev, tifaqa xwe bikin ku em ne li gel vê peymana zulmkar in, em li gel Kurdistanek yekbûyî, serbixwe û demokratîk in. Maneya sînorê Sykes-Picot îro li Rojhilata Navîn û bi taybet li ser Kurdistanê nemaye. Belê. Hunermendê Kurd Birader li bajarê Koln a Elmanyayê tu li gel me bûyî wê beşdarî Vista Valê bibe ku wê li wî bajarî birêve biçe. Gelekî spas bo te.